Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji bona Xweda, selat û selam li ser pêxemberê me, rehmet û bereket li ser we û li ser me be înşallah. Abdurrahmanê kurê Ewf dibêje, dibê ez û pêxember aleyhîsselatu weselam em bi hev re bûn, pêxember bi destê min girt û em birina mala diya şîr yanî diya Îbrahîm, kurkê pêxember Îbrahîm, em birina mala wa. Me meyza Îbrahîm di haletê mirinê de ye. Nexweşiya yê gelekî giran bûye. Em çûne wir, Îbrahîm ser cihê xwe dirêj kirîbû. Pêxember Îbrahîm rakir, hembêz kir û maç kir, bêhn kir û Îbrahîm dîse deyna ser cihê wî. Wexta deyna ser cihê wî hêstir ji çavê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hatin. Pêxember girî. Ebdurehman îbnî Ewf dibêje dibêm bo ya Resûlallah ma ti jî digirî? Pêxember aleyhîsselatu wesselam got belê ey kurê Ewf. Xwedê Teala ji vê giriya ku merhameta kezeb şewatê yanî ji dilekî şewat tê em menî nekirine lewra ev merhamet Ji kezeba şewat tê. Dilê însan ser zaroka wî dişewitê, ev jî Xwedê Teala ji ma ji me re qedexe nekiriye, em jê men men'e nekirina. Lê belê ji di tişta Xwedê Teala em men'e kirine, ji me re qedexe kiriye. Yek jî ev e, wexta ku însanek dibe xwedî nî'metek, Yanî kêfxweşiyek bi serê de tê, ji eşqa wê kêfxweşiyê bitir dibê, qîrînê dikê, wilo dengê xwe bilind dikê û xwe li erdê didê, xwe dihilkutênê, Xwedê Teala ev em ji vê men'e kirine. Ya dua jî wexta bela musîbetek tê serê me, werê serê însanekî, ew jî ji acizbûna wê bi neynokê xwe rûyê xwe biqetênê, pora xwe bikişênê, Xwe li nav tozê bidê, xwe bigevêzê, Xwedê Teala em ji vê jî men'e kirine, yanî ev jî ji me re çi kiriye, Xwedê Teala qedexe kiriye. A ku ez digirim pêxember dibêje, yanî ev giriyê ku ez dikim ji kezeba şewata belê û yê ku merhametê nekê, merhametê nabînê jî belê. Çav hêstra dibarênin, dil xemgîn dibê. Encaq bes a ku Rebbê me jê razî ya em wê dikin. Ey Îbrahîm bi fîraqa te em pir xemgîn in belî. Gelê binêrên ezîz û delal bi rastî meyzên di vê bûyerê de Pêxemberê ummetê selat û selama Xweda li serê bê, yanî li hember kêfxweşiya, li hember bela û musîbeta çawa ye, gerek em çawa bin wê nîşanî me didê. Mesela vêga em jiyana xwe li dinyayê dewam dikin, em dinyayê dijîn. Carna kêfxweşî ne wilo têne serê me, însan difirê hewa. Carna bela musîbetin têne serê me, însan dimirê xilas dibê belê. Wexta ku kêfxweşî hatine serê me, em van nîmeta ji Rebbê xwe re zanibin, em hemd û sena û spasî ji Rebbê xwe re bikin. Eger îmtîhan, bela, musîbet hatine serê me jî, Em sebir bikin, em sebreke cemîl, sebreke xweşik bikişênin, em vê bêjin ev dinya ne cihê rehetiyê ye. Bela musîbet bi ser insana de, bi taybetî jî bi ser mumîna de gelekî dibarin. Em sebir bikin, em zanibin heyat ne tenê ev heyata dinyayê ye, heyateke ebedî, heyata axîretê li pêşiya me ye. Xwedê Teala wê mukafat, wê xelata vê sebrê muheqeq wê dê ehlê musîbeta belê însan sebir bike, ev jî nêrîna Pêxember eleyhîsselatu weselam li hember musîbeta ye. Xwedê Teala sebrê bidê ehlê musîbeta înşeallah, tehemmûla wa bela wa musîbeta bidê bawermenda bidê mumîna belê bi xatirê wa.